Digel reqamên mezinbûna aborî û îqtisada Tirkiyeyê di bin tesîra enflasyona zêde, faîz û dovîzê de ye. Bîrxasa kesên ku maeşên sabît distînin û kesên feqîr dikevin nav zehmetiyên mezin. Di serî de van kesan ji zanîngehê mezûn bûnin û ciwanên bêkar de bêkarî her ku diçe zêde dibe. Di gelek meslekan de karkerên kalîfiye nayê dîtin. Di gel vê yekê bi milyonan xort û ciwan jî nikarin ji xwe re karekî bibînin. Hejmara mezûnên zanîngehê zêde dibin, xeyalên malbatên ku dibêjin zarokê me ji zanîngehê mezûn bûnin wê ji xwe re karekî xweş bibînin tê şikandin. Car caran çend kes ji bo wezîfedarkirinê tê girtin, ji bo vê jî bi hezaran kes miracat dikin. Ev yek jî êdî di nav civakê de bûye tiştekî normal. Li gor daneyên saziya îstatîstîkan di meha tirmehê de bêkarî bûye 12%. Lê di rastiyê de ev rêje 23,6% e. Lewra ev dane û rêjeyên tên eşkerekirin ne rast e. Lewra gelek kesên ku ji xwe re kar nabînin ne di nav van reqaman de ne. Yanî weka tê eşkerekirin nine zêdetir bêkarî heye. Ji aliyê din ve Îşxûrê yanî saziya kar wê ji bo hinek sektoran karkerên daîmî û demkî bistîne. Di vê çerçovê de wê 130,000 personel ji teref Îşxûrê ve bên girtin. Muracatan îro dest pê kir. Wê karkerên weka îmalat, toptan, perakande, ticaret, misafîrxane, xizmetên xwarinê, înşat û depoyê bê girtin.